Li Amedê Ahmet Onderê 56 salî ku debara xwe bi karê hemaliyê dike, 28 sal in bê nasname ye û di fermiyetê de ji welatek wî nîne. Ango ew bêwar e. Ahmet Onder di 1986 an de di 20 saliya xwe de diçe leşkeriyê. Lê ew di şeşemîn roja leşkeriya xwe de bi hinceta ku jina wî ya ducanî bêkes maye ji yekîneyên leşkerî fîrar dike û dibe qaçaxê leşkeriyê. Li ser vê yekê Îdareya Koçê a bi ser Wezareta Navxwe a Tirkiyê ve nasnameya wî jê distînin, wî ji welatîbûna Tirkiyê derdixin û belgeya bêwelatîbûnê didin wî. Min fîrar kir. Ez hatim Diyarbekir. Heşt salê min derbas bû. Şerkî çêbû nava merivê me. Ez jî ketim wî şerî. Ez derketim mehkemê. Ew jî mehkeme ji min got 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 te ji vatandaşlixê derxistin haya te jê ye. Min got wela haya min jê tune wek taskî ava germ ser serê min ki. Bê kimlik ez ha hem hatin min kirî mirî ez her tiştî mehrûm im. Ez çiqas çûm dewlet îşî giş gişriyê min qepat bû. Qîza min li Edenê nexweş bû, doğum dikir. Ez qordiya min tune bû. Min nexistin otobozê. Ez ne dikarim bi uçaxî herim derkî. Zarokê min ewa çar sal di hefsê de yî, çar salê jî heyî. Vî kîmliga min bi van belga ez nikarim çar sal e way ber pozê min e ez nikarim herim layê xwe bibînim. Piştî ku ew ji welatîbûna Tirkiyê tê derxistin, jiyana wî serobin dibe, kes û karên wî Jin û zarên wî jê dûr dikevin, bi wî rengî li gel bêwelatîbûnê çîrokek ji tenêtî û bêkesbûnê jî li çêroka wî bar dibe. Jina min ji maxduriyetî dev ji min berdaye. Yosa era min û jina min herankî sorinkî tê tune. Îşê min tune bû, karê min tune bû, ketim yaniş tiştê yanişa. Awa panzdeh sal jî hefis raketin. Bona Xwedê û pêxember ya ya yanî tiştê hatî serê min nehatî serê gawira ya. Bêkî min ez nikarim tişkî bikim ya. Ne dikarim herim derkî ne bişê ez fedî dikim ya. Ya fedî dikim têkevim nav îsana ya. Kî min min derneya vê em so ez ê xwe întihar bikim başqa ez ê çer bikim. Xwedê ya Xwedê pêxember ji we razî bû ya ya dengê min kes dewlet dengê min duymîş nakî ya duymîş dikî bi min uğraşmîş nabî ya. Çend sal in wiha ye Ahmet abi? Bû çend sal? Bû 28 sal abê halê min were ya. 28 sal ya. Çiqa miracat dikim giş red tê ya. Ez nikarî biçûma cenaza xwe. Bi vî kağıta, vî kağıta geçersiz xestexane bila qebûl nake. Ez derim ku ez kortî dixwazim, kîmlik dixwazim. Ne herim ne tune min. Ya min cahiltî kî kir ya, bona jina xwe ez reviyam ya, kes lê nedinerî li vê derê ya. Li asta Tirkiye û Bakur Ahmet Önder takekes e ku ji ber fîrarkirina ji leşkeriyê ji welatîbûnê hatiye derxistin. Hiqûqnas jî biryara Wezareta Navxwe weke biryarek sosret dibînin û vê yekê weke binpêkariyek mafê mirovan bi nav dikin. Dema ez li kanûnê dinêrim bi hûrgilî li kanûnê dinêrim. Dema li îctihadên dadgehan yên berê jî dinêrim, sedemek sûcek ku Ehmed Onder pê ji welatîbûnê derkeve nabînim. Bersiva pirsa derketina ji welatîbûnê ya Ehmed Onder tune ye. Di vir de keyfiyetek heye. Çîroka jiyana Bêwer Ehmed bala sînemageran jî kişandiye. Dokûmentera jiyana wî ji aliyê çêker Şerîfe Deniz Bulut ve bi navê Qet hatiye kişandin û niha ew belgefîlm li 19 welatan li 19 festîvalên cuda cuda tê pêşandan. Ahmet burada yaşayan bir Kürt. Ehmed Kurdekî li vir dijî. Ew Kurdekî Amedê ye. Ew têkoşîna hebûn û nasnameya xwe ya ku tune ye dide. Em jî têkoşîna nasnameya me ya ku heyî didin û di nav wê hewlê de ne ku xwe bidin qebûlkirin. Me bi wî awayî bi Ehmed re aliyek hevpar jî dît. Sedema ku em vê fîlmê dikişînin jî ew bû ku em bibin şirîkê têkoşîna Ehmed Önder ya 28 sal in ku ji bo nasnameya xwe didomîne û me xwest em bibin ew dengê ku ew nikare derxe. Ve onun çıkaramadığı ses olmak. Û heye û tune ye. Zarokê wî hene ew tune ye. Piştî bihîstina çîroka wî li Amedê sazî û dezgehên civaka sivîl jî palpiştiya xwe jê re ragihandine. Ew sazî niha di nav wê hewlê de ne ku Ehmed Önder bi rêyek yasayî dîsa mafê welatîbûnê bi dest bixe û kêşeyên jiyana wî bi dawî bibin. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Amed.